Dema yekem car diranên pitikên we derdikevin hûn pîrozbahiyek çêdikin. Di nav Kurdan de pîrozbahiyek bi navê Danûkên Seriya heye û têkildarî yekem diranê pitikan e. Werin ez qala wî bikim ji we re. Dema pitikek diranê yekem derdixe ev tê pîrozkirin. Hemû zarokên taxê bo mala pitikî tên vexwendin û nok tên kelandin. Piştî civîna zarokan danûkên kelandî tên sarkirin û bo pîrozbahiyê tên amadekirin. Pitikê diran derxistî li ser sofreyek rûdinê û zarok li dorê kom dibin. Li ber pitikî hin eşyayên sembolîk tên danîn û her yek ji wan pîşeyek temsîl dike. Ew eşya pirî caran meqes, pênûs, elifbêtka Qur'ana pîroz, mifteya erebeyê, şeh û her wekî din in. Tê bawerkirin ku pitik ewil rake kîjan eşyayî ew ê di pêşerojê de bibe xwedî pîşeyek têkildarî wî eşyayî. Mînak, rake pênûsê ew ê bibe mamoste. Piştî ku pitik eşyayekî hildibijêre, êdî danûkên sar bi ser serê pitikî ve tên rijandin. Hemû zarok hewl didin ku danûkên li ser serê pitikî bixwin. Çimkî ew bêtir bi qîmet in. Gelo li cem we jî ev edet heye yan tune ye? Li şîroveyan binivîsin.